Mehek ji bo hilbijartinên Tirkiya maye û serhatiyên girêdayî rewşa siyasî û ewlehî û aboriya Tirkiyeyê jî gelkê bi lez in. Hevkar Ozlem Yasak niha li stûdyoyê amade ye ku tu wê rewşa Tirkiye dişopînî. Li ser amadekarî û kampênên hilbijartina tu dikarî çi tiştê nû heye tu ji me re bêjî? Belê, dexîl kampanyayên partiyên siyasî û berbijarên serekkomariyê bi tevahiya xwe bi rengekî xurt dimeşe lê ji aliyên din amadekariyên fermî jî tê ragihandin. Îro li gor saetek berê Lîjneya Hilbijartina ya Tirkiyê hejmarên fermî yê berbijaran hilbijeran biborîne ragihand. Li gor ragihandina YSK 64 milyon û 900 hezar berbijer hilbijerên li Tirkiyeyê hene. Ji wan 4 milyon ew ê cara yekê dengê xwe bikar bînin ku temenên wan di navbera 18 û 24an da ye. Her wiha ji vana 51% jin in û 49% jî mêr in. YSK'yê da zanîn ku ew ê li derveyê welat li derveyê Tirkiyeyê jî li 60 welatan 5000 sandoq were dayîn. Her wiha li girtîgehan de jî zêdetirî 50 hezarên kesên girtî ew ê dengê xwe bikar bînin. Xalekî girîng din jî dexîl ew ê sibe YSK Lîjneya Bilindî ya Hilbijartinan ew ê lîsteya berbijêrên partiyên siyasî yê bo parlamentiyê diyar bike û roja çarşemiyê jî a dawî diyar bike. Belê. Baş e rapirsiyên nû çi ji me re dibêjin? Rapirsiyên nû bi rastî gelek cuda ne em dizanin wisa dikarin wisa bêjin dexîl lê wekî ji ber ku hin kompaniyên ku nêzîkê hikûmetê ne hin jî nêzîkê opozisyonê ne encamên cuda didin. Ji bo wê jî gelek rêxistinên navneteweyî em jî van yên sereke 11 kompanî hene em naverengiya wan digirin û li gor wî ku du roj berê hatiye ragihandin di ferqa di navbera Erdogan û Kılıçdaroğlu da tenê 0.5 e ku ev kêm e. Ji ber vê jî em dibînin ku em ê bibînin ku ew pêşbazî di navbera Erdogan de û her wiha di navbera partiyên siyasî de berdewam bike. Belê. Ozlem me dî di dengûbasan de ku Tirkiye dibêje Kurdan li Rojava topbaran hinek deveran kirî herçend nabêje li ku dirê 100% lê dibêje çar serbazên wan birîndar bûne û ew ê bersivê bidin. Erdogan jî behsê vê kiriye di twîtekê de. Ew wêna bikar tîne ji bo qazanca xwe ya hilbijartinan? Bi rastî dexîl piştî ku do bi şev tedî ev ragihandin hat û dem û dest gora nîv saet şûnda Erdogan jî ev twîta havêt û got ku ewlehiya sînorên me ji derveyî sînorên me dest pê dike û ji wir şûnda jî gelek daxuyanî hat dan û ji vê serê sibê yanî bi saeta Tirkiyeyê naverojek naverokek heye ku rojevek dibêjin ku gelo Erdogan ev vî êrişa îdayên êrişê wek sedemek ku êrişek ya jî operasyonek derveyî sînor yê li Rojavaya li Bakur û Rojhilata Sûriyê bi kar bîne yan jî neyne. Gelek pêşbîniya wê dikin Ozlem Berhal. Gelekî spas. Ez spas dikim.